Amerîka, welatê herî zilhêz niha ji aliyê siyasî û leşkerî ve li cîhanê, ku hêz û aliyên siyasî mîna berekên şetrencê li gor berjewendiyên xwe li ser berfirehiya cîhanê diguhere û kaxezên serkeftinê kirine di destê xwe de, çi di riya lihevkirinên li ser masê û çi yên li bin masê. Yek ji projeyên Rojhilata Navîn ya nû jî ew e, karê ku Amerîka û hin welatên dî yên bihêz hewl didin bi cih bikin, parçekirineke nû di wan welatên ku li ser wê nexşeyê hene. Weke berdewamî ji wan projeyên nû re yên li Rojhilata Navîn tên kirin ew e, guncawkirina rewşa Sûriyê li gel wan guhertinan. Her li Sûriyê jî niha gelek aliyên aktîv hene, ji wan jî Rûsye û Îran û Tirkiye û Amerîka. Serbarê wan welatên ji dûr ve rolekê dibînin ta sûdekê ji zeviyê serberdayî ji birjewendiyan re li Sûriyê wergirin. Amerîka li Sûriyê bi riya Hevpeymaniya Navdewletî ya ku serkirdayetiya wê dike şerê DAIŞ'ê kir ta dawî bingehên wê rêxistina terorîstî bi kêmtirîn ziyanên canî di nav hêzên xwe de li ser xakê ku ji bo wê yekê çekdarên Hesedê anku çekdarên Sûriya Demokratîk ku çekdarên YPG û YPJ beşê sereke ne ji wê hêza çekdarî bi kar anî ji bo şerê bejayî û ziyanên canî yên herî mezin di nav wan çekdaran de rû da yên ku tevlî wê hêzê bûne ta deverên di bin kontrola DAIŞ'ê de hatin rêzgarkirin. û piştre çarenivîsa wan deveran ma serberdayî û necîgîr û egera vegera wan ji bo himbêza rejêmê jî li dar e. Amerîka li rojhilatê Çemê Feratê hewl dide Hesedê ji PYD'ê cuda bike û di hin xalan de dest bi wê cudakirinê kiriye, mîna rêveberiya aborî û dana mûçeyan. Mûçeyên çekdarên bi ser PYD'ê ve ku nêzîkî 90,000 lîreyên Sûrî ye anku nêzîkî 150 dolarê Amerîkî ye. Lê mehaneya her çekdarekî Qesedê bêhtirî 100,000 lîreyên Sûrî ye anku nêzîkî 200 dolarên Amerîkî. 95 ji sedî ji çekdarên YPG Kurd in. Berovajî çekdarên Qesedê yên ku hêzeke tevlîhev e ji Kurd û Ereban. Tenê mûçeyên malbatên şehîdan jî cuda ye di navbera çekdarên di bin rêveberiya PYD'ê de û yên Qesedê yên piştevankirî ji aliyê Amerîka ve ku mehaneya malbatên şehîdan jî yên Qesedê ji mehaneya malbatên şehîdên YPG û YPJ bêhtir e.